Belê, Serokê CHP'ê Ozgur Özel dot kongreya xwe ya 39emîn de li ser sendroma Stockholmê Kurd sûcdar kirin, siyaseta Kurdan sûcdar kir. Bila her kes viya bizanibe, yanî em bêjin siyaset Kurd wextê ku siyasetê dimeşînin, ji golanan heta em bêjin siyasetê Kurd bi zanistî, bi stratejî, bi hesab û kitabê xwe siyaseta xwe pêk tînin. Lê em vê bi zelalî ji Ozgur Özel re dibêjin. Wextê ku du celadan ji bo Kurdan sêdar datînin, ê ku li piyê xwe li kursiya Kurdan dida CHP bû. Wexta ku em li ser Selahattin Demirtaş û siyasetmedarên me eger ev îro ke di zindanê de bin, ev ya ji bo ku CHP piştgiriya celadan kir, ji bo wê qasê siyasetmedarê Kurdan di zindanan de ne. Sendroma Stockholmê, Em dizanin sendroma Stockholmê çi ye. Em tu carî û tu deman jî Kurd nebûne aşiqên celadê xwe. Kurd celadên xwe dizanin. Ne ku tenê celadê xwe, celadên xwe jî dizanin. Kurdan dîroka xwe jî ji bîr va nekiriye. Wexta ku Kurdan celadê xwe jî dizanin, tevî vê zanistiya hanê jî, Wekî gotina Selahattin Demirtaş got em ê kevir danin ser dilê xwe lê em ê piştgiriyê bidin CHP'ê. Ev bi zanistî bû, ev ne bê hesab bû, ne bê kitab bû. Di wê demê de jî Kurdan dixwast piştgiriya CHP'ê nedikirin, Kurdan celadê xwe têk dibirin. Ema bira viya zelalî Ozgur Özel bizanibe, wextê ku celadên Kurdan ji bo Kurdan sêdar didaliqandin, ê ku piyê xwe Li kursiya binê piyê Kurdan dida CHP bû. Kurd vê zanistiyê de siyaseteke xwe dimeşînin. Kurd siyaseta xwe li ser stratejiya xwe dimeşînin, li ser gotinên tu aliyan nameşînin. Piştgiriya tu aliyan jî nake, tenê bi rastiya xwe stratejiya xwe dimeşînin. Em bêjin Sezgin Tanrikulu li ser pêvajoyê tiştekî gotiye, Ji bo piştgiriyê tiştekî dibêje, ji bo CHP'yekê nû hinek tiştên girîng tîne ziman. Em dibêjin eger gotinên Sezgîn Tanrikulu rast bin, bi rastî jî ev e pêşveçûnekî gelek mezin e ji bo CHP'yê bi xwe jî. Lê li ser gotinan na, li ser kiryaran gere CHP were diyarkirin. Eger CHP li ser gotinên Sezgîn Tanrikulu bi wî rengî li ser wan nirx û îlkeyan pêş ve biçîtin, Helbet civak wê vê bibînîtin. Lê ne li ser gotinan bi tenê. Em yanî ji Sengîn Tanrikulu re jî dibêjim. Bila wexta ku CHP siyasetmedarên Kurdan piştgiriya desteserkirina siyasetmedarên Kurdan dikir, bila Sezgîn Tanrikulu wê demê qala demokrasiyê, azadiyê, wekhevî û biratiyê bikira. Wextê ku Komîsyona Parlamentoyê nediço Îmraliyê di CHP di gel Komîsyona Îmraliyê neço Îmraliyê bila CHP bila Senzgîn Tanrikulu wê demê Kurd bûya. Bila bigotiba na em ê vê pêvajoyê bimeşînin. Aliyekê li hember pêvajoyê disekinin aliyê dinê de jî wekî demokrasiyê wê bînin vî welatî. Ev ya tiştekî ne rast e. Ev ya tiştekî bawerî bawerî di vê tiştê de çêne pêk nayê. Ya duyemîn, eger Sezgîn Tanrikulu û her wiha CHP di gotinê xwe de rast be, gere ji bo aştiyê û ji bo pêvajoyê bixebite, dijiyatiya pêvajoyê neke. Em dizanin dijiyatiya CHP li ser çi pêk tê. CHP 75 sal e nebûye îqtidar vî welatî de. CHP îhtimala îqtidarbûyîna xwe li ser piştgiriya Kurdan dibîne. Lê wextê ku vê pêvajoyê dibîne, CHP ditirse, dibê ez piştgiriya Kurdan li ser vê pêvajoyê berze dikim, îhtimala îqtidarbûyîna min jî berze dibe. Ji bo wê qasê em dizanin CHP çawa tev digere, Kurd jî dizanin ka CHP wê çawa tev bigere. Niyeta wan jî em carna heta astekê dibînin, lê belê Kurd ti carî aşiqê celadê xwe nînin. Kurd her tim li ser stratejiya xwe siyaseta xwe dimeşînin. Ji kolanê Kurdan hetanê siyaseta Kurdan her kesek vê rastiyê dibîne. Em ne dijayetiyê îqtidarê dikin, em ne siyaseta îqtidarê jî dikin. Em siyaseta azadiya miletê Kurd dikin, em destketiya miletê Kurd diparêzin. Ev destkeftî di kîjan astê de pêş ve biçe, em ê li ser îlkeyên xwe vê siyasetê jî bimeşînin. Ji bo wê xasê. Hem sûcdarkirina Ozgur Ozel em carek din îadeyî wî dikin, em dibêjin binêre dîroka xwe ya nêz de 10 sal beriya niha, 9 sal beriya niha wextê ku we siyasetmedarên Kurd daliqandin, piyê we bû li xursiya binê pirê Kurdan dida li ser navê siyasetmedaran.